Navê min Helîme ye, em Aqesî ne, em ji gund yanî em zû dijî hatin bajêr ne îro du. Xwedê el Aqres da me, el Aqres mezin bû me. Îja em emrê min jî heftê ye. Em ji xwe re diçûn ser pez, me pez xwedî dikir. Em çûne Haco, em salkê li Haco mane. Xwedê min rokê piştîk ciro hilgirtî ji gurik. Ez hatim Haco, ez nîro ji gurik bi rê ketim, ez esir giham Haco. Esir. Berf bû. Berf a dida vê derê. Û ez ketim û ez radibûm, ez ketim, ez radibûm. Ez hatim hundirê Haco esir bû. Ez wê çaxê emrê min 25 hema wan wan dora bû. 25. Û em em çûne Qûzo. Em îja sala de em çûn Qûzo. Qûzo jî ji gurik wê de ye. Em çûn em çûn Qûzo me dîst pez li wir xwedî dikir, şivanê me xerîb bû. Zilamê min nediçû ber wî ka ma tanî, wî ceh meh tanî. Şivanê xerîb li ba me bû. Ano kes nema şivaniyê dike. Evdilwehab li gurik çêbûye, li Qûzo çêbûye. Evdilwehab. Helîmê min wexta rehmetiya Îsa hat kuştin, Helîmê min heftrokî bû em çûn gurik. Heftrokî. Ber dibariya em diçûn em diçûn ser pes. Em diçûn gurik û em diçûn haco û em diçûn qûzo. Yanî heyata me wanî çû em li gunda bûn. Qîza me. Em li gunda bûn. Bi me gund xweş bû. Bi wê çaxê bi me gund xweş bû. Ê em hatin bajêr zilamê min û bir mirê xwe li hev nedikirin ne tê bê ji bo ji ber tişkê em hatin. Va 45 salê me em li Mêrdîn in. Zilamê min qesabî dikir, ji xwe re alvêra heywana dikir. Li hev nedikirin me ça em ji gund derketin me kaniya xwe firot, me rezê xwe firot, me xaniya xwe firot. Em ji gund derketin. Yanî emrê min 13 sal bû me Mehmû mar kir. 13, 13 salî. Mehmû jî eskerî kiribû, du salî wî li mal qediya û 15 sala ji min mestir e. 15 sala zilamê min ji min mestir e. Me pez xwedî dikir, me paleyî dikir, me gêre dikir, me paleya xwe dikir, me pezê xwe xwedî dikir. Ev me li gund wanî dikir. Zarokê min giş li Edu Adîle hatin bajêr heft salî bû. Ebdulwahab ez bêm qey çar bû. Helîmê min wer çû bûn zaro bûn. Evanê di giş bajêr çêbûne. Medîne li bajêr çêbûye. Emîne li bajêr çêbûye. Evdikirîm bajêr çêbûye. Evdireza li bajêr çêbûye. Evdikê Evdirehîm li bajêr çêbûye. Sê heb mane zaten. Di do çûne. Îja em ê bên çi wekîne. Evana gil bajêr çêbûne. Lê me ji gund hez dikir ha. Gundê me xweş bû me ji gund hez dikir. Îja zilamê min xincik çêkir û em bên xincik. Em bên xincik. Beş beştê me kevir bû. Beştê me kevir bû îja maran şewitî. Ca me cê xwe digo Helîmê lazê cê xwe al bimî beştî dînim. Wî beşta xurt bû. Îja baran dibariya av bin mer diçû. Av bin me me pejik danîbû. Îja me ser pejika cê xwe da danî. Îja av jî bin mer diçû baran dibariya. Em ji gund derketin xincik giş bi xerab bûn çûn. Xelkê giş bi kevir birin giş xerab bûn çûn. Ê niza îja zê bêm çi wekî din. Em diçûn çolê pejika. Carna ez çûm pejika Xwedê min du neqil pejik danîn min Erdkê Ezîz da tanîn. Erdkê Ezîz ber gund e. Em bê Erdkê Ezîz. Ber gundê me ye. Min neqil wir da tanî ez car de diçûm. Zarokê min jî biçû ma zarok ne wekê nuha bûn zarokê me feqîr bûn ya. Zarokê nuha. Ma ana bajar nikar bû Mehmûd. Xwedê îşê me gund ev bû. Me wekî dî çi dikir. Lê tada zilamê me jî hebû ha. Tada zilê em pir bû zaten. Îca me ji xwe bi hevdûr diqedan. Me bi hevdûr diqedan em ji hev nedixeyidîn me ne wek niha bû. Evdilwehab wexta ke xwe xwe êvara roja nanê miriya bû. Min got Evdilwehab ez ê hem sûkê ez ê hinek hûr bînim tu ji hûra hez dike. Got na yadê got hûn çi hez dikin got wê ji xwe re bînin. Got wê ji xwe re çêkin. Te dî min nizanbû her xwe bişewitîn ya xwe wa weke hayê min jê tune bû. Çû sûka ga agir bi xwe xist. Min bir car vekir kesî lê nenerî. Bi rêv di nav destê min de bayilmîş bû, dilê wî çû bayilmîş bû. Ez û Evdiriza pê re bûm. Ê me bir Edena. Polîsa derxistim avîtim wê derê law erê lawkê min e xweş e, şewitî û anî. Ka ji bo çi xwe şewitandî? Ka ji bo çi xwe wa kiriye? Ji bêxwedîtî lawik tedî ez derxistim derve çeplê min girtin avêtim derve. Lawik ka derzî lê xistin, ka ça kirin. Min ji Mêrdîn bir Carbekir, min Carbekir bir Edena. Kesî lê nenerî ha. Ne Kurda û ne Tirka. Ma qey wexta tadel ê mere tê mere li hevdû napirse. Li wê derê lawik derzî lê xistin, ka ça kirin. Bi hewa bi dewam girtin got ya dê derneket der wê min bikujin. Ka ah zikî wanî bû. Ka derzî lê xistin, ka ça kirin ez nizanim. Ez avîtim derve û polîs man di hundir de. Serê sibê saet 6 got were cenazeyê xwe bibe. Evdilwahab mir û çû. Heya ez bimirim jî ez ez hesreta gişa me. Ê dijî her ro ereme û her ro ereme û her ro ereme yê law ka me çi kiriyê? Ka me çi kirî her ro ereme? Ê dijî reviya çû Stenbûl. Çû Stenbûl. Ew jî li wê derê qeza kir, ka ça bû em nizanin ça bû. Ew jî li wê rê cinazî wî ji min hat. Her du jî ser pişta hev bûn. Yek emrê wî 28 bû, yek emrê wî 25 bû. Her du jî wî hawî çûn. Ebdulwehab îsankî jêhatî bû, îsankî baş bû, îsankî. Wele him elim bû him mele bû. Kesî lê nepirsî bêxwedîtî layê min nav destê min dikuştin ha. Nav destê min dikuştin. Eynê vara nanê miriya bû ha îdiya qurbanê bû ne a qurbanê bû. Wek îro yê Newroz ba sibê wek îro na sibê Newroz bû îro xweş bû. Digo Mêrdîn çima bêdengî tê de yî, çima Kurd wanî ne, çima Kurd deng nake. Wele di nav destê min dikuştin Edûlê. Di nav destê min dikuştin. Kurd jî li wir hebûn, Kurda jî nepirsî. Ma qey Kurd Kurd in e? Kurda jî lê nepirsî xwe. Xwe diçûn Iraqê, her di jî diçûn Iraqê. Helîm jî diçû, Ebdulwahab jî diçû. Xwe ser mekînê xelkê bûn. Çûn Iraqê, şifêr bûn her di jî. Her îro nehatina sibê dihatin. Sibê zarokê me direviyan çindir wî. Çindir direviyan ha. Bela sebeb dihatin ser me. Bela heq û bela sebeb. Ebdulwehab sê cara girtine û berdane. Helîmê min 23 roja sikincê dimayî. Mehmûd çel rî sikincê dimayî. Mehmûd jî sê cara girtin. Yanî Tadak li me hatî li kesî nehatiye hema. Li heya em bimrin jî em Kurd in. Em Kurd in xakê. Erê hatibûn ser malê wê çax zaten wê Mehmûd birina bikuştina wî. Wê Mehmûd birina bikuştina ji li mala cîranê me bû. Li mala cîranê me şîr çê kiribû. Ba yek ba xalê xwe kiribû ba Mehmûd jî kiribû. Îja Mehmûd got gelo law ya feqîr e gelo nanê min nan têra min jî heye. Bi sede şîv bixwim û herim. Ji hundir derket û me dî qurûçê zinarê û û tîm girtin ser malê. Girtin ser malê ka Mehmûd me got le Mehmûd me got ne li male me got çû Carbekir. Got ma li miya mixur bi camiyê kir. Dikir çû Carbekir. Ew sed berx di hundir di dermale dikir. Min di hundir di xwedî dikir. Mehmûd qemyûnik kat anî û yek ceh. A kayê min berê ber axurê dida. Ez ez bi halkî jî bûm. Heya sêra ji xew radibûn min vala dikir. Min qemyûna xwe dikişand hundir. A ceh jî vala dikir rok cakê min got Mehmûd qe tu çû sûkê ji min re himalkî wan bişîne qe bira alî min bike. Got ez herim ez ê ji te re bişînim. Heyanî esirkî Mehmûd hat malê min ceh jî xelas kir. Min ceh got ka cehê we li ku yî? Min got me ceh xelas kir ma ez ê heya niha li benda te bûma. Yanî îşê me ev bû. Min li Mêrdîn jî heywan xwedî dikirin ha. Zilamê min qesabî dikir. Wexta heywan dişitit dima, dişitit dima danî me li hundir xwedî dikir, mehkê 20 rî di hundir xwedî dikir, derdixist difirot. Xisar tê dihat. Îja wexta me di hundir xwedî dikir, bi se kar dikir jî. Bexçe zilamê min daniye. Zilamê min daniye bexçe. Wî daniye ez jî ana xizmet dikim. Ez bêm hecî daniye heya ez sax bim ez nahêlim xera bibe. Lê ez bimirim wî xera bibe. Sêre guh nadinê. Sêre guh nadinê Evdikirîm lê dinere. Bavê Evdiwahab. Ew lê dinere ê ew jî kuflet û zarok û mekîney û îşê ancax îşê sêreka dike. Erê wele. Ma di pêk em hatine Mêrdîn belkî 10 15 sala pêr me danî bexçe. Dereng me danî. Ez aniha rûniştîm û ez dixwim û vedixwim û li mê dikim. Aniha aniha îş îş bi min nabe. Çong têşin aniha ez war hatim nav bexçe çongê min têşin. Mişter got gurçikê çûyî me jê kirî avîtî xera bûbû. A dijî kevir tê de yê. Emrê min jî heftê yê. û û gund jî xweş bû. Ciyana gund xweş bû. Em li gund aqres bûn xweş bû. Zilamê min û bir mirê xwe a gundîtî, mervantî li hev nedikirin em hatin Mêrdîn. Yanî ne ji bo tişkê em hatin, em zû dihatin Mêrdîn ha. Zarokê me giş li malê, giş li ba me ne. Melek li Mêrsîn e. Ew zewicî ev sê sal boş boşine ji îş avîtêne. Ew mêrê tev be. Awa birçî li kuçan e. Boş boşine ji îş avîtêne. Melek lîs Erûnsî te 5 sala xwendî û şeş sala jî şixulî yê û awa ew mêrê wê tev ji îş avîtêne. A di çûyî Holanda Elîf, çûyî Holanda ew. Ew jî nav partiyê de yê. Çûyî Holanda. Fedîle û mêrê xwe wan hevdu berdayî Fedîle exlaqê wê xera bûyî zaten. Denga wê xera bûyî. Aynûr û zarokê xwe li Yenîşehîr in. Êva Emîne û Medîne û Bîrgul jî cem me ne. Vanan. Zarokê me jî ev in. Wexta em nehatin bajêr ez heya êvarî digiriya. Ez heya êvarê digiriya min got zê li bajêr wê çar min bi êvar wê çar min bi sibe. Sebra min li bajêr nedihat. Sebra min lê nedihat. Îja em elimîn ha. Em elimîn. Ez cana ber diçûm gund min got Medîne qum bîna ser guhê gund xweş e. Bîna ser guh xwe xweş e. Ê digot ya dênkî di bêrîka xwe ke. Ez elimî bûm gund gund min xweş bû. Em li gund mezin bûne. Em biçûkê li gund mezin bûne. Ê wele baskîn dikirin xakê. Wele sêlekê me giş reviya bûn ji ber baskiya wan hat. Tişt li ortê tune bû. Sêlekê me ji ber baskiyê giş reviya bûn çûbûn Stenbolê. Giş reviya. Îca dihatin ka jina ka Helîmê, ka bîreka Hecî Mehmûd. Ya min ji bo kêr got, min got law li xwe miqate bin wele ez ê ji xwe bi alî dim. Ma mere nizane ka li mere xin ka heya ku merê biqedîne. Sikinca wê çaxê jî sikince pir bû. Xwedê Mehmûd got sê cara ez daliqandim û ez avîtim erdê. Got bê rih dikirim û ez avîtim erdê. Û zilamê mezin emrî wî 60 sal bû. Wele qîza min awanî. Medîne got rokê got em li hundir me çayî çê. Min dî got he got tew got tew çayê vedixwin tîm. Min got me çayê vexwin ma me çi kirî? Min dî got qondax tivik li na piyê Medîne xist. Medîne qorîna wê niza çû ku. Bela sebeb ha. Bela heq. Digihaştin kê û li wan dixistin. Saet çarê sibê dihatin ser me. Çarê sibê. Mala min ê Leyla. Tîm hatibûn hundir. Îja Leyla kewî di xaniyê me de bû. Em dibên kewî. Tevî me xwe dûr ber axurê dida, me deriya axur şipar digirt. Heywan di hundir de bûn. Îja Leyla keçika layê min a Helîm e. Îja di kewê ketibû alfê çêrekê. Serî li wî dîwarî keta, li wan kevra keta wê hûr biba. Îja digo, digo yadê wexta tîm hatin ser me, got ez ketim alfê çêrekê, got çêrek ji min tirsiya. Mala min, ma qey me tij, qey me tij dîne. Îja wanî keçika ma, la me bên çi? Heyata me wanî derbas bû. Sikincê di, û heqsiziyê di, û di zulmê di, û di teadê di. A wanî. Ew ez çûm Stenbûl, bis em wêya ji bîra kiriye. Ez çûm Stenbûl, Hecî reviya bû çûbû. Min jî min got zê çendakê hem Stenbûl. Edûlê li wir û Edûlê li wir û mala sê tiyê min li wir bûn, her sê layê min jî li wir bûn. Min got ez ê çendakê hem wir. Ez çûm got min kaxeta xwe da ê şofêr, min got law bine tê ah min li vê edresê dîne. Şofêr jî Carbekirî bû. Got got temam. Min got kaxeta min da neke ha. Nemrê telefona min giş tê de ne. Û min got ez ku jî li vê adresê tê min dîne. Ez li bin pirê ez danîm û Hecî jî tê ser pirê. Hecî tê ser pirê ser ez mam mam ro dike her ava hema ro bejnikê mayî. Ê ez wan der ez dinerim giş û şê araqên û giş giş û şê bîran û giş ketin. Pevûkê min got li min bi şev ez ê jiya çawa bikim min vêrê. Min min Stenbûl bi xewnê şeva nediyê. Me qey me eziyet dî ne bela sebeb. Û min dî mekîna zer hat. Xelkê ji berê digot mekînê zer ne baş in. Mekînak zer hat min destê xwe lê bilind kir. Min dî çû çû qûneqûna car de vegeriya. Hinek penêr devokê min de bû. Min dî got hin têza got tu dibê çi? Min got weleh zarokê min li vir in û ma li vir û min got ê şifêr jî nemra telefona min telefonê min giş bi xwe bir û çû. Min got min jê gotî min filan adresê dîne wê zarok bên pêşiya min min got telefonê min jî bi xwe bir. Min got tu nikar min bigihên rîwa. Ê got têza got rîwa kötî bîr yer der. Ber behrê yî qey. Dê mêrik jî sofî bû. Rî mîha wî hebû sofî bû. Lê hema îsankî baş bû. Xwedê pê re be. Türk jî bû ha Türk jî bû. Ma ana îsanê baş baş e. Ma Türk dibe, Kurd dibe, Ereb dibe. Îsanê baş baş e. Go go ez te bibim otogarê çayê. Min got min bi otogarê mala te ava. Xwedê wek ji min ji vir bibi Diyarbekir. Go bisekine. Go go wek ê go dehêdê marketek va li vira ye. Go xweşik tu jî derdê xwe ez Tirkî xweşkî nizanim. Hinek bi Tirkî hûn bi Kurmancî li nav hev dixim. Go go derdê xwe ji wê kurmanc re bibe ji bo ku ew jî xweşik ji min re bibe. Min dî go pêr peyivî law pêr peyivî go la law vê pîreka wanî go tenê li wir danîn û şifêr kaxetê ji xwe birin pej hevdûr gotin. Ê go wele abê go en esî tu wê teslîmî qereqolê bike. Min got te got çi? Wî got qey fehm nake. Min got ne namûsa te heye û ne tu fedî dike. Min got tu ne kurmanc î law, tu ne kurd î. Min got tu ji bo çi hatî vir? Min got tu fedî nake wele heqê te ana me re kes tune min got. Heqê te me re parso mersê te nabişkîne. Min got kayê min bibe qereqolê me ez dizim ez mehkûm. Heqê jî ez mehkûm bûm. Ez dizim ez mehkûm im wê min bibe qereqolê bibe çi? Ez bi wê min bibe qereqolê çi? Mêrik got qey fîm nakim, mêrik ma sar sekinî. Rabû ez birim otogarê, got şofêrek tu anî tu wî nas dikî nas nakim. Min got wî nas dikim. Ez çûm min dî şofêr xwe dani ber wek wek azad. Xwe dani ber wî me'ûnê xwe, xwe dayî ber dîlek, got law pîrekak lê digerin got got va hat. Vana ji giş li min digerin. Got Min got, min got la ne mişter got tu nemrê telefona min bibe min Stenbûl bi xewnê şeva min nedî. Ez nehatim Stenbûl. Tu adresê min telefonê min bibe ez ê zaroka bigerim. Ez ê li ku bimînim. Mehmûd jî tê ser ser pirê û vedigerim. Tê ser pirê û vedigerim. Ez jî li bin pirê min. Zilamê min. Min dî got Min got la ê wek te min got mere kera jî nax ber wan. Min got mere kera jî wan li kera jî sar nake. Min got îja mekîna îja otobozek bi 200 milyar di bin te de yî. Min got heyat niha tu ne li ber kermera bû. Namûsa te tune min got la heqê te niha mere derg te bişkîne. Îja min got ka kes tune min got. Guwanê li min digeriyan bihat navêrê min got tu zanî. Û hema mêrikêk ez danîm. Ez jî li bêrîka xwe digerim milyonek bi min re ye. Milyonek tune. Yedê ew çaxe rû venegere. Min dî lê got got teze got ez perê te qebûl nakim. Got tu danî vir bes e. Got perê te qebûl. Lawik ez danîm wir û vegeriya wek ji min ji Mêrdîn bi Diyarbekir. Wele xwakê zalim bira Türk be, bira Kurd be, bira Ereb be, bira çi be Xwedê ji zaliman re nehêle. Xwedê ji zaliman re nehêle. Wele a heyata min wanî çû. Min law bi kurmancî dipeyê got wer jor. Min got na yabo, wele ez ji vê rê ranabim. Îja ez ê îşê min jor çi ye? Îja wer jor. Min got ka jor bê cê pîs e, bê ka cîm yê çi ye, bê cîm yê ne baş e. Min got nayêm jor. Îja ez wer jor. Îja îşê min jor çi ye? Min dî hevkê ma min dî Dawûdo telefon kir. Dawûdo lawê birê min e. Got ma tu li ku yî Metê? Min got Xwedê bela te bi te de. Ma ez li ku me? Min got min got ez ez winda bûm, min got ez behdilîm. Got got tu ji wir xwe tev nedi got ez got ez va hatim. Mala wî jî li ber dûraxê ye. Got min got ja xwe tev nede. Min got min hevkî ma hevkî ma min dî ja Evdirehîmê min li min geriya. Min barî nifir li wî jî kir. Min got law ma li Stenbûl ez winda bûm. Min got hew ez yanî tiştê pîs li ser vê dawê nehatî serê me. Law em Kurd in ana tu tu min bikuje bi Tirkî nizanim he. Bi Tirkî nizanim wî tê min bikuje qey. Xwîna me Kurd e, eslê me Kurd e. Xwedê gotiye ev mileta Kurd e. Ma tu ji Xwedê çêtir î qey? Estexfîrullah, tobe ya Rabî. Em dixwazin giş bi yek bin, em dixwazin giş rast bin, em dixwazin giş baş bin. Em em dixwazin em zulmê em li kesî nakin, kes jî zulmê li me neke. Em vêya dixwazin.